Dagirkirina Efrînê sê sal li pey xwe hiştin heman demê Serêkaniyê Girê Spî jî yanî em bêjin ew jina xwe bi rêxistinkirinî jinên ku li wê herêmê diman heya astekî heya demekê rêxistina xwe didan avakirin heman demê de jinên ku li wan herêman Destanên dîrokî nivîsandin mixabin bûn kiryarên bûn qurbaniyên kiryarên dewleta Tirk yê ku li ser herêmê hat rûnişkandin. Li Efrînê, li Serêkaniyê, li Girê Spî rojane em dibihîzin heman demê em dişopînin jin têne hedefgirtin. Jin têne revandin, jin têne îxtîsabkirin. Yanî hêdî hêdî li Efrînê jin dibin qurbaniyên van faşîzmên han, van siyasetên qirêj yê ku rojane dewleta Tirk didine meşandin. Ne tenê em bêjin meselen jin, yanî em bêjin tiştên ku herî mezin jin in. Lê ema gelên welatiyên ku sivîl ê ku di wir dimane jî rojane talanî, wêranî rojane bi serê wan têne meşandin. Yanî halê ku jinên Kurd bi taybet ketine di wan herêmên dagirkirî de Êdî rojane dewleta Turk siyasetên qirêj em bijin ji aliyên ku hicab feriz kirin li ser wan di heman demê de îxtîsab kirin. Meselen gelek bûyerên ku em dibihîzin bi vî rengê han li ser serê jin têne meşandin. Ama em bêjin ew li beramberî wê dewleta Turk hêdî hêdî di şexsên van kiryarên ku dide meşandin Hêdî hêdî helwesta xwe yî qirêj, rûyê xwe yî qirêj ji cîhanê re rojane dide xuyanîkirin. Lê ema mixabin heta roja niha cîhan bêdengê li beramberî van kiryarên ku di derbarê jin re têne meşandin. Em nabêjin cîhan nabîne, li ber çavê her kesî ye cîhan vî tiştî dişopîne, saziyên ku bi mafên mirovan ban dikin vî tiştî dişopînin. Lê ema heta niha cîhan li beramberî van kiryarên han bêdeng in. Saziyên mafên mirovan de Kîjan di welatî de em bêjin bi vî rengê han, vî rengê kiryarê, vê rengê dagirkeriyê têne meşandin û heta roja îro jî cîhan bêdengê çima meselen di gelê li ser gelê Kurd ev kiryarên han têne meşandin û cîhan heta roja îro bêdengê. Wekî rêxistina jin em hewl didin Bi sazî, destgeh û rêxistinên ê ku li ji derve yê em rewşa van jinên ku rojane têne qetilkirin, rojên ku jin têne hedefgirtin yanî em dizanin jin di wê derê de di çi halî de ye. Em yanî em heta ku ji dest me derdikeve em şîrove dikin, em radigihînin ji cîhanê re diriya daxuyaniya re be, diriya hevdîtina re be, diriya civîna de be. Ema mixabin heta roja îro jî de em dibînin û dubare jî dibe rojane ku ev kiryarên han di derbarê jin de bi taybet têne dubarekirin. Dewleta Tirk an DAIŞ'ê dijminê azadiya mirovan e. Bi taybet dijminê ku jin pêş bikeve di şoreşa Rojavayê Kurdistanê be meselen ji seranserî cîhanê re xuya bû jin destkeftiyên ku nivîsandin muhra muhra xwe li dîrokê da. Meselen hevqase şehîdên jin, hevqase destkeftî û rêxistina jin li seranserî Rojavayê Kurdistanê li alanên Ereba hat meşandin. Li kêleka wê jî hevqase êrîşên hovane ji milê dewleta Tirk ve ji heman demê de DAIŞ'ê bêhtir rêxistina jin bi dest girtin. Yanî li ber çav bû ku dixwestin sîstema jin di Rojavayê Kurdistanê de pêş nekeve. Di heman demê de nas dikirin ku şoreşa Rojavayê Kurdistanê pêşengtiya wê jin e, dixwestin di şexsê jin de vê şoreşa han binpêk bikin. Dewleta Tirk dewleta duyem di hilfê NATO de ye. Ema di heman demê de meselen gelekî meselen em bêjin perspektîfên xwe ji dewletên wekî meselen Rûsyayê, Amerîka digire. Yanî di dagirkirina Efrînê de an em bijin Serêkaniyê an Girê Spî helbete lîstokekî navdewletî hate meşandin. Em bijin destên hevqase dewletên mezin jî tê de hebûn. Rast e dewleta Tirk em bêjin meşin di dereceya yekemîn de ew meselen ev tiştên han ev êrîşên ser herêmê da meşandin. Ema li pey dewleta Tirk dewletên meselen em bêjin yekem di hilfê NATO de an dewletên. Dewletên mezin jî destê wan tê de hebûn. Helbetê dewleta Tirk ne bi tena serê xwe, yanî em bêjin dewletên mezin jî li pey wê hebûn heta ku ev tiştê han hatine meşandin. Di destpêka dagirkirina Efrînê de di heman demê Serêkaniyê de em bêjin li seranserî em bêjin cîhanê û Rojhilata Navîn rêxistinên jin an meselen gelên ku li ji derveyê jiyan dikin bi rengekî xweş demê pêş de helwesta xwe bi gelê Efrînê re Serêkaniyê re dan nîşandan ema ne bi ew asta ku dihat xwestin. Yanî em bijin tu bikî nekê rêxistinên ku li ji derve meselen piçekî dikaribin dext li ser hikûmeta an wê wî welatî bikin. Hebûn helwestên wan bijin daxuyaniyên ku dan gelên ê ku li welatparêz ê ku li ji derveyî welat jiyan dikirin meselen derketin meşan daxuyanî dan meselen piştgiriya xwe bi gelê Efrînê re bi gelê Serêkaniyê re dan nîşandan lê ema kêm bû ne li gorî ew asta ku dihat xwestin yanî herî kêm meselen rêxistinên ê ku li ji derve gerek diha bêhtir Gav bavêtana ji bo jinên ku li van herêmên dagirkerî rojane di bin van kiryaran re jiyan dikin, jinên ku rojane têne îxtîsabkirin yanî gerekî hêza çareseriya rêxistinên ji derve daha bêhtir meztir baye, xurtir baye, gavê wê bêhtir bana ji bo ku bibane alîkar me bikarîba tiştek bikiraya ji bo van jinên ku li van herêmên dagirkirî dimînin. Lê ema ne bi ew asta ku dihat xwestin dihat meşandin. Di seranserî cîhanê de 74 rêxistinên jin bêne cem hev li ser mijarekî wiha nîqaş bikin, mesel ne tiştekî hindik e. Û heman demê de hêviyên me jî hene ku ev mijara ku wa dest pê kirî, ev kampanya ku na ji qirkirinê re, yanî hêviyên me ew in ku bikaribin gavnî baş bavêjin, gavnî serkeftî ne ji bo jinên cîhanê di heman demê bi rengekî taybet Ji bo van jinên ku li herêmê dagirkirî ji bo jinên Rojavayê Kurdistanê bikaribin gavek baş bavêjin. Û di herî talî de jî yanî bank an daxwazek jî ev rêxistinên hiqûqî yên cîhanî jî derbasî bajarên dagirkirî bibin, Efrîn, Serêkaniyê bikaribin heqîqetê bi çavê xwe bibînin rojane gel li wan herêmên dagirkerî ew gelê ku li wir dimîne. Bi çi rengî jiyan dike, çi kiryarên hovane li ser serê wan têne meşandin.